Dûmahî car desthilata Kurdî razî bû xwenîşandan li Duhokê birêve biçin. Biryar e roja Sêşembî 5 Îlonê xwenîşandanek li Parka Newroz li Duhokê bihête encamdan. Ev yekemîn car e ku îdareya parêzgeha Duhokê rê bidet xelk xirvebûnekê encam det û daxwaza mafên xwe bikin. Lê pêtiviye daxwazî û gazindeyên xwe arasteyî Bexda bikin. Mixabin deselat rêgirî li dengê heq û xwepêşandan û xirvebûna dikir heta dumayî xwepêşandan ku li sala 2020 bî çalakvan û rojnamevan û azadîxwazet dengê ba deng û rengê badînan biyam xirve bîn ku beyanameyekê bixwînin ji dengê xwe bigihîne cihatet peywendîdar bo daxwazkirina heq û maf û moçê fermanber û mamostaya bi giştî lê rêgirî hate kirin û ema têne desteserkirin û Keysa girtiyê badînan ji şahide serhindê ku sizadana van kesa êksê kişwana bîme 6 sal zîndan. Levrike pêçewane yî ev e çunku di berjewendiya vê desthilatê de ye. Heta kîtab bo perwerde û bo cihatet peywendîdar firikirîne ku xelkekî xirve bikin, xwepêşandanekê bikin. Demsal payîz e lê dûmahîk mûçe li Herêma Kurdistanê hatiye belavkirin yê destpêka havînê bû. Hikûmet sê mûçeyên fermanberan ya qerdar e. Ed niha de desthilatê divêt bi rêya rêkxistina xwepêşandanekê erkî li ser milên xwe ladet û arasteyê nerazîbûnê berev Bexda ve bikêşît. Heger min ba lazim e sibahî du xirveman hatibane kirin, yek li Parka Azadî û yek jî li vê parkê. Ez gelek ferd dibînim û wacib jî dibînim bin dîwar bila li vêrê bin. Û fermanberê rasteqîne jî li wê re hebin. Her yek peyama xwe bi ragihînîtin wekî wan divêtin. Ez xwe dibêjim me çi heq ser Bexdan nîne. Em fermanberê divêrê ne. Me gelek cara daxwaz kir em çîne bi ser Bexda ve bi navê têkder û bi navê destekê derekî li pişt hewe bi navê her carekê biyanoyek dîna ku em ne diristîn. Madem em ne diristîn û em ser hewe veyne heqê me li def hewe heqê me ne li def Bexda ye. El Adara sala 2018 desthilat bi agir û asinê rêpirêxwenîşandana mamostayên Duhokê bû. Ta radeyê bikarînana hêzên leşkerî. Ev heman şêwe li xwenîşandana sala 2020 ê jî rêpirêxwenîşanderan bû û bi kostera mamosta û fermanber desteser kirin û sozname pê pir kirin. Lê di niha de piştî şikestînana siyaseta aboriya serbexwe, Herêm bi hemî renga li dergehê Bexdad det û ewa dihî heram evroke helal e. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.